Şûndarê Şêxê Xêrê hatiye rot. Ti bi xêr hatî disa dubare kerem kê were. Gelê xwişk û birayên ezîz, hûn hemû bi xêr hatin û ser çava hatin û em gelek pê dilxweş bûyîn wextê Êzidiya bibînîn û li mala Êzidiya ew bo me ji fexr e û kêfa me jî ji we re tê. Êzidiyê muweceh wekî dibêjitî têgihiştî çend bû birinê. Ew Êzidiyê gihiştî bêt û aqil û marîfet bêt, înşellah dê sîberê ji dete me û dê dete xweş. Wekî birayê Têlî gotî, wekî birayê Şehab gotî, Ewan axiftin gotin axiftinê baş e cihê xwe da min. Eva îro mala Êzidiyana muwekîlê di me ne û yê di mîrî ne. Yê di Êzidiyatî ne, yê di camêrî ne, ê di başî ne. Çengûr hêre dibêje digelî bila li we dikem nishetê, hincî bi rastî biket xilmetê dê li xwe tişê xwe ket minetê. Çi Êzidiyê? Şoleke baş bikin û emelekî baş bikin, minetê li milêt min û Mîrê Şêxa diket û em supasiya wî dikin. Em ji wan razî ne. Em kêfa me ji wan re tê. Kêfa me ji miletî û Êzidiyatê re tê. Ez wacibê xwe neykislanim. Ez wacibê xwe dirustim. Eva Mîrê Şêxayê hazir e. Mîrê me hemû Êzidyan e. Heker rojekê got, Eva sistî, kêmasî li aliyê min e, ez jî hazir im. Berwa Êzidî hemû ye. Ez bi xwe wextê dibêjin bes Êzidî Iraqê bit, ê Tirka bit, ê Sûriya bit, ê Rûsya bit, em hemû birayê têkî, bila nebêjin eva çû pêş, eva hate pişt va, eva çû rexê, eva hate filan derê. Lazim e ew biratiyê destê xwe bidene ê em xwe nikarîn wan qenc kein hemû. Ev nizba wekî Ebû Seîd çi gotî, Mîrê Şêxa gotî, em ne camidîn û ne rûniştî ne. Me qerara em nextawa dayîn û ev tişt ne hemûyê dikirîn, em wê dizibirîn. Navbeyna me û alimê di Şingalê çîqekê ew e me divê di biratî û dilê xweş Em daxwaza me ev e em li gelê kidbiratî rûnê. Em tefsîleke ulmî bideynê, em ne tefsîleke eşaîrî bideynê, em tefsîleke zana bideynê, çar hebê têgihiştî bê, çengûl hêre bêj qewlê babegê Omerayî Zerzayî heke du bira kire tifaq dê çayî danêne ser çayî. Vêca em te re we dixwazîn, em biratiya we dixwazîn, em rê û rismê te wekî wan gotî, yê Îraqê bêt, yê kêder bêt, lazim nebê ji te beş filan de ye, eve filan ho ye, eve filan wisa diçin, lazim her kesekî dînê xwe bigirit bi xwe digirit. Çêdibit emelê we li Elmanya şêbin û mîrî çêtir bit. Çêdibit emelê hindeka ji wan şêma baştir bit. Em naxwazîn yanî li emelê me û yê xwe wekî hesab bin. Bes her êkî bi rastî bi rê ve biçit û rastî paxe bit û rastî bidet û rastî bistînit, ew mineteke li me êzidî hema diket û em daxwaza me ji we heya biratî, tifaq, li gelê tevayî êk rûnin. Û dernekêtwe û polotîkêtwe û me şore pê nîne. Çola me bi êzdiyatiya heye. Bes hûn wekî muhtemerekî kerem kirî, hindek mumesila bi xwe danên an bo me danên, em razî ne û ew bi qanûna we jî dirazî ne û ya di êzdiyatê dirazî ne. Em daxwaza me we tawsî birek we wefeq biket û ev sitirînêt û duayê we biket û we sitar biket û ez gelek supasiya we û vê malê û vê rûniştinê û van birayê Êzidî yê têgihiştî û yê bi Êzidiyatiyê û mala Êzidiya tirazîne û em jî bi tirazîne û duaçîne. Xwedê we bisitirîne.